Dema mirov behsa encamdana rîfrandomê û serbixwebûna dewleta Kurdistanê dike, Êzîdî berî her pêkhateke diyê Kurdistanê piştevaniya xwe bi vê proseyê diyar dikin. Lê digel vê çendê jî ew daxwaziya parastina mafên xwe yên olî û netewî û civakî di dewleta Kurdistanê de dikin. Wextê Kurd dawa çekê heqê xwe diket, dibêjin ne çê nabin. Erê bo çê nabin? Heke em wek Kurd xizmeta yê Faris anî Ereb anî Turk bikin xwe xulamiya wan bikin. Em birayê wan in. Heke me mutalebe bi heqê xwe kir çekê heqê xwe ne çê nabin. Erê bo çi çê nabin? Em hêviyê dikin û daxwazê ji hemû partiyên Kurdistanî dikin ev bine êk bo serbixwûna Kurdistanê, bo dewleta Kurdistanê û berê xwe bidene sindoqê dengdanê referandomê. Bila dewleta me ya Kurdî çêbit. Piştî hingî em dibînin dewletê Ewropî gelek ehzabê tê de. Her fetrekê hizbekê tê de ser hukmî. Kurdistanê me ji bila welê be bes dewleta wan a mayî. Heke me dewleta xwe hebit îro êkê hukmî diket sobey dê întixabat çêbin bel çêdibe ew dernekevin dê hizbekê jî derkevin ew dê întixabat dê hukmî ket. Em hêvî dikin em recayê ji hemû partiyê Kurdistanî dikin bê ferq û cudayî bine êk bo dewletbûna Kurdî bine êk bo referandomê da Kurd da miletê Kurd jî bizanin me dewletek heye. Xwedê min dixwazên Kurdistan bibiye dewlat û herçî gava intixab çêbû em ed amadey ne ji sindoqa intixaba Kurdistanê. Wî Xwedê me divê wî çi divên ew jî bibine tabiê Kurdistanê, Şingal jî Êzîdiyê Şingal jî bibine tabiê Kurdistanê û bibine ew jî bibine tabiê dewleta Kurdistanê. Yanî ji ereba çêtir wê misaada me kin û ji ereba çêtir Em ê bistehtir çin û ên û bi zimanê me ye û cihê me ye weke gotî û ew der minteqa me ye weke gotî û zimanê me ye û minteqa me ye û axa me ye. Em me çi divê me divê Şingal bibiya mihafida û Şingal xweş bibê û em dî mutabiê Kurdistanê mutabiê Kurdistanê Şingala me xweş bikin û cihê me xweş bikin û û ev tirs û xof ji ser me rabê û. Mihafida me bikin ev me. Dewleta Serbixwebûna Kurdistan dê çarnivîsê Êzdiya diyar biketin. Ekem berê xwe bine tê 90 ji sedê cografiya Êzdiya dikevête wan navçeyên heke kêşe li ser in. Ekem madeya 140 de hatine hesabkirin. Niha jî derfet hatiye pêş heke Êzdî bi xwe çarnivîsê xwe diyar bikin. Taybet jî xelkê wan navçeyan heke navçeya Şingal û Beşî Qubhezanê ne derûberê wan jî ew bi xwe çarnivîsê xwe diyar bikin. Piştî van hemû karesat û fermanên heke bi serê wan hatîn, ya dawiyê ceke me hemû ya bi çavê xwe dît li sey tebaxa 2004 çi karesatek hate ser serê Êzidiyan, taybet jî xelkê Şingalê. Êdî ev karesat hemû ji derdora wan çêbû, ji bê dewletî çêbûye. Kesek nebûye xwe lê bike xwedan. Ev cara Kurdistanê xwe lê kiriye xwedan. Pêştir ji van karesatê berî niha jî Kurdistan jî nebû xwe lê bike xwedan, Herêma Kurdistan jî nebû xwe lê bike xwedan. Niha derfet hatiye ke dewleteke serbixwe hebe, hemû pêkhateyên Kurdistan li xwe bigirêtin, Êzidî yek ji wan pêkhateyan. Êzidî belku du care jî mefa ji wê dewletê wergirêtin. Yek ji carê ji bo qurtarbûn ji van karesatên berdewam bi ser serê wan dihên wek ku. Ayînê wan heke êzidî ye ji rûyê ayînî ve karesat bi ser serê wan ditên her wisanê jî wekû netewa kurdî heke li vê navçeyê de Rojhilata Navîn bi giştî neteweyekê nayête qebûlkirin. Çawa êzidî wekû ayîn nayête qebûlkirin ew jî neteweyekê nayête qebûlkirin. Niha jî derfeteke dewleta Kurdistan Êzidiya û pêkhateyê dînî li Kurdistanê hemû ka li xwe bigirêtin. Êzidî pêdiviya vê derfetê ji dest xwe nedin. Ay wele pa Kurdistanê min xwe girtin û ji me re kir û bes pa me jî divî yanî çawa wan heqê xwe dide yanî heqê me şêwan bitir be ji çi tehde bitir li me hate kirin. Ev bû sê sala binê çend DAIŞ girtîne û binê çend hatîne kuştin hew çend dila vê de bihecîne hew çend hal nefsiya li balê çêbûye cildê lî daye bi emrê Xwedê mirîne yanî em li mal jî bûn emrê Xwedê hebû ser sera û ser çava bes ne weke nuha bû. Hero yê cildê li yekî daye ew ya ji kurbî keça wî de ji kurbî bûka wî de ya ji kurbî gund gundê wî û fesala wî de van qubêt fecirandîn û van ewêd ew kirîn. Me jî divî heka yan nuha ji ereba û ji kurda me jî bi tiriş kurda re çêbê dê pa me jî heqê xwe weke kurda divê. Eva emrê min bû çar sa çêl salî 42 sala yanî min qasî yeka ez bîjme ta el dewletekê yanî min qasî wê û rojekê min û aîlê xwe aîlên 12 nefsin yanî me jiyaneke xweş û me heyateke xweş nedîtiye. Zimanê me zimanê kevnar e û zimanê kurmanciyê êzidî tayê ye. Em bi vî zimanî diaxivin. Em nikarin bi zimanekî dî biaxivin ji xêr zimanê xwe. Û heke niha dewlet heke niha Kurdistan bi we dewlet jî û ke ereb bûn yanî ji ereba û ji kurdan me divî bi tir me divî kurd bibine dewlet. Erê Kurd bûyne dewleta berî niho an na? Boçî heta niho me me çend care em bûyne dewleta? Kurdistan wa bûye dewlet, Kurdistan ferq û cudayî nabira nebû, kesî nedigot eve êzdiya an eve mesîhiya an eve fedaya an bisilman e. Dîn em dibêjin bi erebî dibêjin eddîn lillah wel weten lil cemî. Lê em kurdî dibêjin ayîn bo Xwedê welat bo hemû ye. Me dît rojekê me gudariyê kir û me bi televîzyonê dît cihûyêt Kurdistana Iraqê bi mudahelê rabûn û bi şal û şebik ber xwe kirin û kalk û gore û mudahele kirin ku rast em cihûyî ne lê qewmiyeta me kurdî ye. Erê şinû dê lêre dibêjin neyê mesîhî tu tu kurdî an tu erebî an dibêjin neyê êzidî tu kurdî an tu erebî. Em hêvî dikin bila xelkê me xas bare bitir telebên me yê di Kurdistanê hewa rehmetiyê babê mezin Serok Barzanî gotî Mistefa Barzanî gotî teleba serê serê rumê ne. Em hêvî ji wan teleba dikin ew ê serê rumê. Em hêvî dikin ji wan têgihiştê dixwe mifeqefê dixwe. Bila nav xelkê xwe bela vekin bo dewletbûna kurdî, bila bêjinê em dê çîna referandomê, em dê çîna ser sindoqê dengdana. Herî boçî ev em dê bînin dewletên erebî nîv milyone, milyoneke ew çi dibit bite dewlet. Erê bo Kurdistan nabite dewlet 40 milyon. Boçî Kurdistan nabite milyon. Boçî Kurdistan heqê wê herî hinda ye. Wa diyar e em hemû di bê tifaqî. Û rasta ferman û me çêbû me xwe Kurda girt. Û em zanîn ê belgehê întîxaba ye dibêjin kî ji we tabi'ê Kurdistan e û kî Ereba ye û vir de wir de. Em zanin tabi'ê Kurdistan e. Em ne tabi'ê Kurdistan be ne fermanên me radibûn ne hatine nêv Kurdistan me çûbane nêv Ereba. Û em zanê çaxê dengdanê her sewteke li wan gelek e, li me jî gelek e. Û me diviya em em sewtê xwe bine ekwe Kurdistan. Bes heke me sewtê xwe danê me navî dîm, dîm em min mirî bin û dîm yekî me nebê bipeyivê dîm êzidî nebin. Heke me sewtê xwe danê lazim e em jî carê xwe bikin û em jî zanibin em êzidî ne û û Kurdistan heqê me ji bîr neke û bêjê herça êzidiya sewtê xwe dane me û ji ber me fermanê di wan rabû. Êzidî nebûn fermanê di Kurdan radibû. Niha em dest ji Kurdistan bernadin. Heke ji ber çend tişta hemûyê me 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 got me dest jê berdin ji ber şehîdê ên me dayînin xatira Kurdistan û Şingalê em nikarin. Heke ên me hemû çine dewleta jî herim tabiê Kurdistanên û me xêra Kurdistan jî xwariye. Nebijin me xêra wî nexwariye lalişa me tê de ye û me diviya ji xwe re bi ser bikeve bes me divî çi hewa bi ser ket Wan dîm sewtê xwe binê me vî dûre vêca ew jî misaada me bikin. Zimanê me Kurdî ye wela me ser minteqa Kurdî bene rast e wela dîsa weke me hebê Kurdistan. Me divî dewleta Kurdistanê çê bibê û Kurdistan camêr e û me xwe pê girt û em hatine nêv Kurdistanê wela heke te av ji bîrekê vexwe nabî tu kevrekî bavêjî wê bîrê. Çima em tiştê rast em peyvin çêtir e. Ya Mehmed Reşan deriyet xêra vekey, el halê we pirsit, heca we qebûl ke, deriyet xêra li we veke. Xwedî Êzîdiya em çi dibê ma ma me divê Êzîdî hemû bimne yak û bimne tabi'ê Kurdistanê û hemû şaxên întixabê amade bine sindoqa Kurdistanê re û tabi'ê Kurdistanê. Wellehî her wê ji me Êzîdiya jî çêbin û wê ji wan jî bin. Heka heka ew jî piştevaniya me bikin hîç baştir e. Yanî kes Êzîdiya bin û ka ew jî piştevaniya me bikin hîç baştir e. Yanî bimne herdu bimne yek hîç baştir e. Yanî bo me baştir e bo wan jî baştir e. Divêt em li 25 heyvana li ev sal em biçine ser sindoqê dengdanê. Çarenivîsê xwe diyar bikin. Em hilbijirên yan jî me Kurdistan yan jî me Erebistan. Me çi biryareke tirê nîne. Yanî me ew cara behsa wê dihête kirin heke parastina navdewletî ji navçeyên me re bihête kirin lê êzdî hemû giştine wê qenaetê heke parastina navdewletî çê nabêt. Belku yan jî çarenivîsê wan divê yan jî girêdayî bê Kurdistanê ve yan jî hikûmeta Iraqê ve. Hikûmeta Iraqê vê ew jî welatekî erebî ye û ev çend çend çendîn karesat bi ser serê me de hatîn û em beşek ji vê hikûmeta Iraqê bûn yan jî ji dewleta Iraqê bûne. Kurdistan divêt Berçav bigirêtin heka mafê van pêkhateyan taybet jî Êzidiya piştî vê qurbanîdanê Êzidî pişikdar bûyne li hemû şoreşan de li şoreşa Eylûlê de pişikdar bûye li şoreşa Gulanê de pişikdar bûyne qurbanî dayîna sedê şehîda belku hezarê şehîda wê dayîn bi wê çendiyeka Kurdistan bigihîte vê qonaxeke nuha gihiştiye qonaxeke çarnivîs sazeke îro behs behsa Encamdana referandumê û çarnivîsê Kurdistanê bêhte diyarkirin heke ji hikûmeta Iraqê cuda bibêt, belku çarnivîsê xwe dest xwe ve bihînetin. Êzidî jî di çarnivîsê xwe li nav Kurdistana serbixwe de divê çarnivîsê wan jî diyar bêtin. Hin wan jî çend daxwazî heyne, wan jî çend belkî li niha de ew merc û ew daxwaziya heke hebin Li niha de wan merc û daxwaziyê nekin lê piştî heke silametî proseya referandomê bi ser dikevêtin û em hemû. Wê omîdê dikin û li biharê dêne jî heke bi tiliya xelkê Kurdistanê dengê belê bidin bo serbixwebûna Kurdistanê. Piştî hingê jî dê êzdiya daxwazî xwe bin heke mafê wan yê parastî be li Kurdistanê de destûrekî Kurdistanê hebêtin heke mafê hemû pêkhateyan biparêzin ji wan re jî êzidî. Em xwe sibê êvarî bakîne Rebbil Alemîn vê dinyê xweş ketin û û herî bigihta mafê xwe û Kurdistan ji bite dewlet û mafê me êzidîya ji nav da hebitên û em ji bi xwe bi Kurda ve bisitirîn û û Xwedê vê dinyê xweş ketin. Înşallah bo me êzidîya û bo Kurda Xwedê vê dinyê xweş ketin. Em sibê êvarî bi xwe duaya dikeyn û va dikeyn ya Rebbil Alemîn em bi xwe bisitirîn. Me ne me ne tiştek heye. Me tamaya tiştekî nîne bi Xwedê bes em me divêt em bi xwe bisitirîn. Ev hende firma bi serê me hatin. Boçî boçî ho bi serê Êzidîya dikin. Mana me em şik însanîn, em şik beşerîn, em şik Xwedê Xwedê dinasîn. Me şik mafê xwe divêt, me şik hedefê xwe divêt. Em gehîne hedefekî Xwedê û tawsîmelek vê dinyê xweş ketin. Çî qismetê hişme Êzidîya biket Xwedê nacih ket û kurşik bine dewlet înşallah Êzidî pêve sekinin wek meşk mafê xwe tê de hebûtin. Em bi xwe duayê ji Rebbil Alemîn dikin ji Xwedê mezin miletê me yê Kurd îttifaq bit heta em dewleta xwe ya Kurdî bi çavê xwe bibînîn û bibînîn alayê Kurdistanê î bilind. Heke me xizmeta Erebî kir an ya Tirkî an ya Farisî em birayê wan in. Heke em mutaleba heqê xwe bikin na çênabin. Wek nimûne ez înim tiştekî sihal. Li Kerkûka mihafiza Kerkûkê wextê alayê Kurdistanê ew alayê rengîn wextê bilind kirî ser mihafiza ya Kerkûkê Ereb û Erebê dima Şîe û Sunne wê ku du dikujin. Ew kuştina xwe xirç bîr kirin û bûne êk dijî miletê Kurd gotî çênabi Kurdistan alay xwe rakin. Boç. Erê Kurdî no ûn boçî tifaq nabin. Dê kursîka carekê bidene aliyekî. Ne her dinya kursîka her çi hate ser kursîkê. Îro kursîk ne te bi sibe ya te ya. Ne ya te bi ya kurê te ya. Ya kurê te ne bit ya nebiyê te. Em tên Dê bînîn em dê îne ser miletê xwe yê Êzidî. Miletê me Êzidî nîvek wê keftiya ber hikûmeta merkezî manda 140 û nîvek ser herêma Kurdistanê. Erê ma çavê çavê dewletê Ewropî yan çavê hikûmeta Bexdayê di çi ye? Em cewaza çêkin beyne lalişa xwe. Niha belkî Êzidî ta radeyekî dilgiran bin ji ber çend kêşe û arîşên heke pêşiya wan derketîn û vê nexweşiya ke bi serê wan hatiye li karesta Şingalê de. Lê bo ku ka ev kêşeyeke li nav layenên siyasî li Kurdistan de heye divêt Êzidî jî vê kêşeyê bidine aliyekî jî proseya referandomê ji her proseyekê û ji her tiştekî dî niha giringtir e. Divêt heke kêş hebe, kêşeyek hebe, dilgiraniyek hebe, her tiştek hebe. Mirov bi rexekê û vê derfeta ke hatiye pêşiya me ji destê xwe nedin. Ev dewlet e ne tiştekî sahilî ye. Vê proseyê bi ser bêxin hemû pêk ve bi yek deng û bi yek dest vê proseyê divê bi ser bêxin. Kurdistan bibête welatekî serbixwe, welatekî çawa niha herêmekî demokrasî ye, welatekî demokrasî jî piştî hingê ye. Destûrekî xwe hebêt, heke mafê hemû pêkhateyan Kurd û Tirkman û Kirîstiyan û her wisa wekû ayîn jî Êzidî û Misilman û yanî her her pêkhateyekî heta Kirîstiyanan jî her pêkhateyekî tê de çi ji aliyê neteweyî ve çi ji aliyê ayînî ve mafê wan yê parastî bê, hawlatiyê derece du li Kurdistanê de nebêtin rastî. Ez Kurdistanim, ez Kurdistanim, Xweş têviya dilê hemî Kurdanim. Rengê min sûr e ji xwîna şehîda, Ciwan û reng e bîka cîhanim. Xelkî diwerîn meyza dilê min, Ji çarkinara hîşê dijmin. Li ber çavên te mirov cîhan, Agir berda min. Kuştin mîrojin li ber çavên te mirov cîhan agir berda min kuştin mîrojin. Heke em êzdî êk bîn dê me heqê xwe hebin. Heke qetek ji me li gel Kurdistanê bi qetê dî kevte ber hikûmeta Bexdayê. Mana em êzdî nemayin. Me çû dengê xwe nebit, me çû mimetilêt xwe nebit. Em dê înê yeke dî em hêvî dikeyn û recayekê ji ji berpirsê xwe yê Kurdistanê. Her lijneke çê bit, bila me wekîlê xwe nebit. Em hêvî dikeyn me wekîl nebit. Me mutheqefê xwe teyn, me mamostayê teyn, me tixtorê teyn, me mihamiyê teyn. Em hêvî dikeyn lijneke daxilî Kurdistanê bit. Yan xaricî Kurdistanê bit, mumesilê me bila ji Êzidiya bit. Em hêvî dikin ji hikûmeta xwe. Bila me îhmal nekin. Êzîdxan riha Kurdistanê ye. Em umîd dikin heke dewleta serbixwebûna Kurdistan bête Derfetek an ku bêta kilîla wê çendê heka ew ferman û ew malwêraniya bi ser serê Êzidiya de hatî bi taybet û ser serê miletê Kurd bi giştî de bibête kilîla qefilkirina wan wan nexweşiyên heke bi ser serê vî miletî de hatîn û bi mafê xwe şad bibin. Miletê me yê Êzidî, em hêvî ji xwe re dikeyn bila ew ji bes her behsa berîka xwe bikin. Em hêvî ji wan dikeyn. Bila hemû biçin bo sindoqê dengdanê û dengê xwe bidin bo referandomê, bo serbixweya Kurdistanê, bo dewletbûna Kurdistanê. Rengê min sûr e ji xwîna şehîda, ciwan û reng e bîka cîhanim. Xelkî diwerîn meyza dilê min, ji çar kinara hîsê dijmin li ber çavên te.